Çima duh rêkeftin hate kirin di navbera Amerîka û Hesedê û serok hozên eşîrên Dêrazorê ev rûke dîsa şer dest pê kir. Civînek li ser vê mijarê li Stenbolê bi rê ve çûye. Derencamên civînê çi bûne? Ji kesekê ku di nava civînê de beşdar bû amade bû dipirsim. Hêjayê Bedir Mala Reşîd, Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolînan ji Stenbolê. Hêjayê Bedir gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Hûn bi xwe di civînê de amade bûn. Kî beşdar bû? Hewa çi behs kir? Çi derencam jê derket? Dema we baş bû û a temaşevanê min î hêja teva silav ji we re û silav ji xelkê Kerkûkê re jî nûçeya we nî berî wêna li ser wê bû li ser serhildana wa bû. Bi rastî ev civata civîna giçê bû li Îstanbulê di navbera hinek nûnerên ê opozisyona Sûriyê de bûn, serokê opozisyonê bû, hinek alîkarê wî bûn, alîgerê wî bûn û wekî dijî ê alîkarê ê Ê serok, ê wezîrê karê derve ê Amerîkayê nî ji bo xatirê ê ser dosyayê Sûriyê û hinek ê dijî berpirsê dosya Sûriyê bûn wek Nicholas Gringer û hinek şêwirmendê wan î li ser vê li ser melefê Sûrî. Wek hûn dizanin giana rewşa Sûrî nî di bi taybetî di vê meh û nîvêk dawî de rewşekî nû hatiye, rewşekî wateyek yanî Li ser xaka Sûriyê em dizanin ana li Siwêda xwepêşandanan pir xurt çêdibin. Li hinekî li aliyê Der'a gelek nerînên cuda derdikevin ji aliyê aliyê behrê aliyê cihê girêcîma Sûrî tê di xurt nerînên cuda ji wir derdikevin gi daxwazê xelkê bi hinekî guhertinê ya bi rewşekî baş tir ji jiyanekî baştir ve tên bilindkirin û bi taybetî ana mesela Gildêrizorê çêbûyî. Ev mijarê han tev wek dibê mijarê yê serekenê axaftinê bûn ê civînê bûn gi ev hem nûnerê opozisyonê hem nûnerê ê Wezareta Derve ya Amerîkayê gi bi hev re axiftîn li ser wana. Bi taybetî mesela çîke jî hey vegera gi hinek daxwaz hene gi rejîma Sûrî vegere bêhtir Îtîrafa duwelî yanî naskirina duwelî pêv çêbibî ya wî vegerînin bêhtir nav welatê ereba bi ya danûstandin bêhtir pêr bibe. Ev jî hat seaxaftin li ser wek dibêje ji ji goşeya gi ev rejîma han ti carî guhertinekî bi rastî û û ji hindir ji temelê xwe ve ji bingehê xwe vê qebûl neke ji ber gi em dizanin wek ana xuya dike. Duh Hesedê digel nûnerê yan jî cêgirê harîkarê Amerîkayê Serokê Amerîkayê civiya bû digel serokhozên eşîrên Dêrazorê. Rêkeftin ku şer bihête rawestandin dîsa evrûke alozî û şer dest pê kire ve li Dêrazorê. Ji hêleke din hikûmeta Şamê dibêjîtin Em ê digel xelkê Dêrazorê dawiyê bi cudaxwazî û dagîrkariyê li Dêrazorê bînin. Hûn jî li Stenbolê dicivin ku Rêveberiya Xweser dibêjîtin aliyên opozisyonê li Stenbolê dicivin temsîla me nakin. Çi derçeyek bo çareserkirina vê kêşeyê bi taybetî li Dêrazorê tê dîtin gelo? Bibûre soz hat birîn, dikare dubare bike. Dibêjim hemû alî dijî hev in, kes îtîrafê bi yê dî nake, rêkeftin ser nagirin. Civînên opozisyonê li Stenbolê bi rêve diçin, Rêveberiya Xweser dibêjît ew temsîla me nakin. Di demekî de ev alozî di navbera Hesedê û serokhozên eşîrên Dêrazorê ye. Kewate aliyên ku li Stenbolê civiyane dikarin vê rewşê li Dêrazorê çareser ken? Bi rastî yanî ev pirsekî pir giring e. Di ana wek em dizanin di Sûriyê de pirê yanî desthilatdarê li ser axa Sûrî nûnertiyekî wanî 100% ji xelkê wî cihî re pirê wa tune yanî. Em nikarin ji ser yekî kîja ê desthilatdar bin ne li Bakur û roj Bakurê Rojavayê Sûriyê ne li hundirê rejîma Esed ne li hundirê Rojhilatê Sûriyê re bêjin gi ev xelkê girêvebertiya wir dikin nûnerê wê xelkê ne ya daxwaza wa bi cî bitînin. Jixwe ev yek ji sedemê gi ana wek em bêjin. Xwepêşandanê li Dêrezorê gihinekî jê çêdibin, yek ji sedemê wana heye. Yanî mesela Dêrezorê ne meselekî heye belkî destin di nav de hebin, hinka ew pêş ve biribin lê daxwazê xelkê wê herêma han jî ev nêzî çar sala heye gel wê dekê ewlîkariyekî mezin çênebû daxwazê wana gihinek wek ana me serokê meclisa a Dêrezorê berê hat rakirin ana Hesedê Qesedê ew rakir. Ge ew yekî ji binê eşîreta xwe bû û ha derxistin jora eşîretê, vêna jî rê vekir gi nakokîn gelkî di hundirê eşîreta wa bi xwe di çê bibin, ji ber digotin ev ne nûnerê me nî bi rastî. Ji ber wilo ana mero nikare gi bi zelalî bêje riya li ber ti hêzekî li ser erdê bigire gi bi rastî mero biaxive. Ji ber opozisyona Sûriyê Heya ana temsîltiya wê û nûnertiya wê ji perçekî Sûrî re heye, li gor li gor biryara navdewletî heye û li gor xelkê Gilwêdekê gi wek hilbijartinekî wanî dij pêvî vê opozisyonê tune. A dijî mero kari vê vê eynî vê temsîlê yanî eynî vê vê şîrove han li ser vêna bibe ser HSD jî. Gi ana ew nûnertiya hinek xelkê wê dekê dike. Gi biryara wan î bi serbixwe û a serrast tê tune bû gi HSD û MSD ew bû Hêjayê Bedir ji bilî Dera Zûrê hewa çi behsê Swêda û Der'ayê kir ku li Swêda jî ev bi roja 16 xwepişandan berdewam in. Xelkê Swêda daxwaza rabûna Esed ji desthilatê dikin. Li Evrûke hikûmeta Esed hatiye dibêjîtin em ê Swêda û Dêra Zûr û Der'ayê ji dagîrkariyê û cudaxwazan xilas bikin. Ew çi behsa wê kir û hîn vê daxuyaniyê çawa dinerxînin? Yanî bi rastî daxuniya rejîmê ji xwe yê di vê warê han de bi. Rejîma Sûriyê heya ana ti carî ne çareserî qebûl kiriye, ne qebûl kiriye giriyê çareseriyê pêşiya wa fire bibe. Yanî em zanin komîteya a a destûrê a anayasa Sûriyê Hatiye damezrandin ev bêhtirî pênc salayê heya ana welew nîvik gav bi pêş ve navêtî ji ber mesela ge rejîma Sûriyê hertim dikeve warê demagojiyê de yanî nerastiyê dibêje tê li wê dekê dike cihê ji bo karekî ji xwe siyasetê de va axaftinê xwe bi dûbare bike. Ev ahan rejîma Sûriyê ti hêvî bi rastî ji vî alî tê tune û ev daxwaniyê wana karin zêdetirî vê nikaribe jî. Yanî ji ber ku tiştekî cuda ji va axaftina kir mena wê na guhertin qebûl kirî û heya ana ti hêviyê guhertinê tê tune. A li axaftinê ku di hundirê civînê de li ser mesela Swêda hat kirin, Bi rastî karê xelkê Swêda karekî gelkî pîroz e. Yanî xwe serhildana wanî ana kirine. Hemî xelkê Sûrî ê daxwazî û axwestina wanî guhertinê heye nûnertiya wê dikin. Yanî ji nûnertî vejînekî nû danê, di jiyanekî nû danê gihîna daxwaziya xelkê û ev jî li ser di civînê de hat gotin ge ev jî karekî pîroz e xelkê Swêda radibin serê xwe radikin û rejîma Esed ew jî qebûl nakin yanî metirsiyê wana hebûn li ser belkî ge Esed bi siyaseta xwe nî bi cihê dianîn bi serê wav jî bîne ev metirsî jî hatin gotinê. Hêjayê Bedir Mela Reşîd Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolînan ji Stenbolê gelek spas.